Cîha dema we xweş be. Yanî ev agahiyên ku niha me bi temaşevanan re parve kirin mijara pêkanîna peymana dehê Adarê ye. Baş e di wê derê de çawa ev mijar hate nîqaşkirin? Behsa keleman tê kirin. We nas nekir bê ev kelem çi ne û kî astengiyan di vê peymanê de çêdike? Belê, dem baş Alan ji bo te û hemû temaşevanan. Rastî ji xwe wek dost ji di raporê de jî diyar kir yanî agahiyên ku civînê ji sibeha sibehê de dest pê kiribû heya ana we hemû di nûçeyê de dan piranî yanî endamên şandeya Bakur Rojhilatê Sûriyê her wiha şandeya hikûmeta întixalî jî û şandeya Amerîkî û Frensî jî ku hazir bûn Di vê civînê de yanî mijarên hatin nîqaşkirin hat yanî bal hate kişandin ser hevpeymana dehê Adarê a ku di navbera serokê yan jî di navbera fermandarê giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî û serokê hikûmeta demkî yan jî ya întîqalî ya Sûriyeyê hatî îmzekirin. Li ser wê hevpeymanê yan jî wê îtîfaqê gelek nîqaş hatin kirin. Xalên ku wê îtîfaqê yanî hatine îmzekirin yê ku heta niha nehatine pêkanîn taybet ji aliyê hikûmeta Şamê ve evana yanî xal bi xal hatin nîqaşkirin di vê civînê de û ser nîqaş û guftugo hatin kirin. Her wiha astengî yan jî tehediyatê ku pêşiya pêkanîna vê vê îtîfaqê va xalan hatin nîqaşkirin. Heta niha ji xwe wek tê zanîn alan wek hûn dizanin wek temaşevan jî dizanin ji dehê adarê heya ana tu xalê vê hevpeymanê nehatine cîbicîkirin. Hêzên Sûriya Demokratîk Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê her tim amade bû ku yanî ev hevpeyman were pêkanîn û ji bo pêkanîna wê gav jî avêtin lê belê ji aliyê hikûmeta demkî ve tu gav heta niha nehatine avêtin. Ji ber wê ser vê mijarê gelek nîqaş û guftugo hatin kirin û hêvî hebûn ku dema pêş de ev astengiyê pêkanîna vê îtîfaqê ji holê werin rakirin yanî ji aliyê hikûmeta Cîhad Cîhad dixwazim wê bipirsim. Niha bi rastî li gor agahiyên ku te bi me re parve kirin berî niha behsa koçberên Efrîn Serêkaniyê û Girê Spî hatiye kirin. Ji bo wan çi hat got? Ez ê hatibam wê xalê. Belê ez niha dihatim wê xalê alan. Ji xwe di civînê de behsa dosya koçberên Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî ev jî yanî nîqaş ser vê hatin kirin. Wek tê zanîn hikûmetê hikûmeta Şamê hikûmeta demkî Piştî dosya were yanî çareserkirin û astengiyên rakirin da ku koçber karibin vegerin cî û warê xwe koçberên ku ji ber dagirkeriya dewleta Tirk û çeteyên wê ji 2018 ve ji her wiha 2019 ve ji gund û warê xwe bar kiribûn da ku karibin yanî bi ewle vegerin cî warê xwe heta niha ev ev gav jî ji aliyê hikûmetê ve nehatiye avêtin ji ber grûpên çete çekdarên girêdayî Tirkiye hîn li van bajaran e hîn ev bajar dagirkirîn hîn talanî û binpêkirin li va bajara tê kirin ji ber wê koçberên va bajara jî nikarin vegerin cî warê xwe. Her wiha Alan wek hûn dizanin di demên dawî de li Şamê li paytext Şamê hinek hejmarek ciwanên Kurd dihatibûn girtin yan jî binçavkirin ji aliyê hikûmeta veguhêz ve yan jî hikûmeta demkî ve. Tirsek xofek yanî ji aliyê wa ve ji Kurda ve heye. Her wiha ciwanên sivîl, ciwanên ku diçûn ser karê xwe, yê ku diçûn ji bo xwendina xwe, ji bo ticareta xwe ji aliyê hikûmeta Şamê ve hatin girtin. Her wiha rojnamevan hatin girtin wek mamoste Hesen Zaza ji aliyê hikûmeta veguhêz ve hatibû binçavkirin. Ev xal jî hat nîqaşkirin di civînê de. Şandeya Bakur Rojhilatê Sûriyê li ser vê xalê jî tekez kir ku Divê êdî Kurd ji aliyê hikûmeta Şamê ve newin binçavkirin ji ber ev gav ev binpê ev yanî ev mumaresat ev tiştê ku hikûmeta Şamê dike dişibe yanî ê ku berê nizama rejîma Beis li heqê Kurda de dikir niha hikûmeta Şamê heman tişta dike hikûmeta demkî ji ber wê şandeya Bakur Rojhilatê Sûrî ser vê xalê jî gelek yanî tekîd kir. Xalên din jî ê ku hatin nîqaşkirin meselê dergehên sînorî bû alan. Yanî dergehên weke Sêmalka yan jî dergehê sînor ê Nisêbîn û Kobanê ewana jî nîqaş hatin serkirin da ku dema pêş de eger hatin vekirin ev mabir bi rengî dîsa yanî rêk û pêk kirina dem yanî dem çi Kurdî Kurdiya dem çi ye yanî saziyên rêveberiya xweser û saziyên hikûmeta Şamê çawa bi hev re yek ne ku mana fesixkirin yan jî nemayîna saziyên rêveberiya xweser wek dem ser esasê dem Di wê xalê de ciha di wê mijarê de Şam çawa difikire bi dîtina we û li gor we şopand yanî di mijara hevgirtina saziyên leşkerî û sivîl. Belê, ala niha hikûmeta ku li Şamê bûye desthilat xwe yanî rastî mero dikare bêje tu hizirandinekî wê ji bo pêşeroja Sûriyê tune ye. Yanî xewn û xeyalên gelê Sûriyê ku ji bo wê rabûn şoreş kirin di serê vê hikûmê de tune ye. Di di muxetetatê wa de, di plansaziyê wa de tu xewnek, tu yanî em bêjin hêviyekî gelê Sûriyê tune ye. Ewana tenê wek ku rejîmek xistin û niha hatine bûne desthilat û û Sûrî wisa berdewam bike bê guhertin bê go armancên şoreşê pêk bîne ji ber yanî xewnekî wilo yan jî hizirandinekî wilo li serê we de ji derveyî wê nikarin bifikirin. Heta peyva demokrasiyê jê ditirsin. Yanî di civînê de digotin yani digot em dixwazin Sûriyekî Sûriya tebîî bê. Ê Sûriya tebîî çawa? Newêrin yani nekarin bêjin demokrasî. Digotin Sûriyê pêkhateyên xwe tê de hebin Sûrî tebîî bê yanî. Yani cihan dixwazim wê fêm bikim yani ew bi rengekî din bi hevgirtina Qesedê difikirin. Sûrî were guhertin Sûriyekî nû were avakirin cem vê hikûmetê tune ye dixwazin belê. Yani ew dixwazin Qesedê û rêveberiya xweser bi temamî bi dawî bibe. Xwe bi wê dixwazin xewna wa ye ew ku Qesede û rêveberiya xweser nemîne fesix bibe yanî tevlî wa bibe bi mana ku nemîne ne ku tevlî wa be ne ku demj bibe ne ku îtîrafek bi rêveberiya xweser û bi hêzên Sûriya Demokratîk a ku bi deh hezaran şehîd û birîndar dane ji bo rizgarkirina axa Sûriyê ji terorê herwiha ji ji dagirkeriyê jî yanî hêza Sûriya Demokratîk yek hêza Sûrî a yek yanî yekemîn hêz e ku hem li hember terora DAIŞê hem jî li hember dagirkeriya Tirkiyê parastina xaka Sûriyê kiriye parastina gelê Cihad ez ê pirsa dawî ji te bikim bi kurtayî dema me jî zêde tune. Cihad dengê me dibihîze. Yanî niha li gor daxuyaniya Birêz Foza Yusuf ji bo Ronahî TV dibêje civîn erênî derbas bûye lê li hev kirine ku di dema pêş de hevdîtin çêbe. Yani em fêm bikin ku di vê civînê de negihaştin tu li hevkirinekê wê di dema pêş de hevdîtina bikin. Yani heta niha alan tu hevkirinekî mero bêjê li ser vê xalê li hev kirine tiştek wilo tune ye. Ama bi giştî yani civîn erênî bû gor hevseroka şandeyê jî ji xwe ji me re ragihand Birêz Foza Yusuf got civîn erênî bû. Li hev kirine ku dema pêş de ev civîn, ev danûstandin, ev mufawedat berdewam bikin ji bo ku Nîqaş xîlafê di navbera her du aliya de nemînin, her du alî wek du alî karibin yanî dema pêş bi hevdû re rûnin, Sûriyeke nû ava bikin, guhertinên ku bi rastî gelê Sûriyê dixwaze pêk bîne li ser wê esasî yanî hevkirinek dema pêş de were çêkirin. Hevkarê me Cîhad Roj gelekî spas û agahiyên berfireh di derheqê civîna îro ya ku li Şamê hatibû lidarxistin bi me re bi par vekirin.